Ewan ji dest wan kişand û êdî ji nişkabê dî nema ew Erdoganê û dinya giş dixwazin tişkî Sûrî bikin. Ev çend rojên dewleta Tirk a dagirker a saîrîş û gefên xwe li ser herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê tûj û bilind kiriye. Sekreterê giştî Partiya Demokrat a Kurdên Sûriyê Cemal Şêxbaqî di derbarê vê mijarê de ji televîzyona me re axivî. Cemal Şêxbaqî di destpêka axaftina xwe de diyar kir ku dewleta Tirk a dagirker bi gelek pirsgirêkên navxweyî rûbirû ye û êdî ber bi têkçûna xwe ve diçe. Ji ber vê jî îro gefan li herêmê dixwe. Îro ro Erdogan hat û bi sed derecê û çû ji bo Mosko ji bo Rûsa rûnê bo rûnê vegeriya em giş zanin dewla vala. Wexta wilo dibîne ev kaktanê ê ser asta siyaseta herêmê, ser asta siyaseta navdewletî ji destî wî dikişin. Di heman demê de di hundir de jî rewş lê dixulipe, rewş lê dixulipe, rewşa wî eborî berûpaş dibe digere, wereqa Tirkî her dere bêqîmet dibe. Di vê rewşê de Erdogan dixwaz teşqilakê bike. Dixwaze teşqilakê bike ji bo ka belkî dinya jêr bê guhertin. Belkî rewş tev hev bibe bi rewşek nû derkeve. Yani çi tînî bîran? Bîra me re rewşa Saddam piştî şerê 8 sala bi Îranê re gigiya wê asta êdî xitimî. Ew ene kesê yek ji aliyên ku vê siyaseta dagirkeriya Tirk li ser Rojavayê Kurdistanê Bakur Rojhilatê Sûrî pêk tîne ene kesê di hundir wê pîlanê de. Bivê nevê ji beyanatê wê, ji daxuyaniyên serkirdayetiyê wê, ji kirinên wê, ji finasên wê, ji her tiştî wê ew car carna ji Erdogan pirtir bû der. Yani Erdogan car carna bi siyaset diştexile. Êwan ew qeşartî diştexile. Ew qeşartî diştexilin. Ez dêm ev daxuyaniya wanî dawî a do a wek piştgir hat ji gefên Erdogan re ez dêm êdî kes milletê me nema bi bangeşiyê wan dixape yani. Sekreterê giştî Partiya Demokrat a Kurdên Sûriyê Cemal Şêxbaqî di dawiya axaftina xwe de bang li hemû partiyên siyasî kir ku helwesta xwe li hemberî êrîş û gefên dewleta Tirk zelal bike. Em hazir bin ji ber ezmûneyên derbasbûyî daxuya kirin ji riya berxwedanê pêvê pêş me tune yani. Em vekirîne ji dan û sendina re, em vekirîne ji çareseriyên aştiyane re, lê bû a dawî jî em amade ne ji berxwedanê re. Ez bêhêvî me partiyê me giş êdî bes di diliya bikin. Bes xwe paş tişta diveşêrin. Bes derbekê li dîwar û yekê li bizmar didin. Mêranî jêr divê, zelalî jêr divê em bi milletê xwe bibêjin. Tarî tarîye û ronî ronîye. Ama tarîye û ronîye bi hev re nikar di heman cî de bidehev yani. Ya ev mesele tarîye ya ev mesele ronîye. Gelek aliyên me wilo bi dibe siya berjewendiyên giştî de ji bir siya aştiyaneya civakê de dixwazin derbekê li bizmar û yekê li dîwar didin. Li vê de til ser takî dimeşe. Ya tê diviyalî werbe ya tê diviyalî werbe.